Selamun Aleyküm Avanu az Murat. Eji Meryem. Eji Mirza. Emiro deraki belayı da musibeti da şer de hana gotin peşan bejin kam dest pê bikin. Ez hêdî dimeşim bela digihê min ez û dimeşim ez digihim belê. Bela nabêjestê. Çu dermanê meysî gulî esirî. Heta av li hev nekeve zelal nabe. Heta xera nebe çê nabe. Ev lêleyê hîn lolamaye. Her çendî jê reviyam her dîsa tê geriyam. Eva elifbeye hêpir li pê ye. Dema baw bagir rabin pêşî lê nayê girtin. Belayê xelkê ji çol û çiyan tê ya me belengazên Xwedê ji ber lingan tê. Bela nezanan jiya zaliman xerabtir e. Dibêjin tu li rê qezo bela li rê. Bela mirovekî xerab li gundekî ya gundekî li heft gundan dikeve. Bi dû vêşê nelîze. Ecelî bi sinê tê nanê şivên dixwe. Bê Xwediyê vî kerî tim gurtîne berderî. Serê ço biguye, binê ço biguye. Ecelî kûçikê tê diçe ber dîwarê camiyê de dimeyse. Pê li dûvê se neke ku te kes neke. Cana nanê mirov dibe bela serê mirov. Ecelî mişkê hat da qûna pisikê kir. Dema hengavtina kerê tê nanê cotyarî dixwe. Bila şîn dimalan debe, şer ne dimalan debe. Serî ne îşe ne hewceyê desmalê ye. Erê evano gotinê me li vir xelas bû heta wîdeo kidinê. Eman Xuda be.